Serê we de mejîkî vala, di serê we de xwendina û ketiya cemidya nikare derkevî. Hûn xwe jê nikan rizgar bikin. Hûn ya hûn ê bê şêxê me heye ya pîrê me heye. Şêx di nav ezdayetiyê de tune ye, pîranî heye. Pîrê arî, pîrê ronahiyê ê go rê nîşanî me dê bi xwezayê bi girêdayî. Ema şêx tune ye. Bêje ji bona wê yekê gelî ezdayiyên resen, gelî ezdayiyên delal. Ez hêvî ji we dikim, ez û kekê Şano ji we dikin. Ne ji bona hezkirinê bûa, me ev tişt ji we re nedigot. Xebera nedin, guhdar bikin, hûn lêkolîn bikin. Herin hûn ji xwe re ez pêşerojê zê mishefa re şanî we bidim. Dibe mishefa reş tune ya. Mishefa reş vay li cem min a ez ê nîşanî we bidim. Kitabî El Celwe vay li ba min a ez ê nîşanî we bidim. Mishefa reş şîxat yaz kiriya. Li ber çi yaz kiriya? Li ber Qur'anê du pel in, du pel. Û Na na keko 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 de kekê dexîl ji bîra me neçe cilwa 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 pertûka ronahiyê Meshefa reş li ser navê meshefa reşa Qur'anê ye hatiye navkirin lê bi xwe pertûka ronahî û pertûka tarîkiyê li ser yin û yang hatiye nivîsandin ji bîr neke û ev her du pertûk berî Şêx Adî hatine nivîsandin Şêxê Adî. Û ev tişt weke weke destnivîseke dizyarî hatîne dizîn heta zimanê wan heta îro em negehayne em karibin weke xwe bixwendin. Wek xwe bixwendin ka gelo ev kurmancî wiha ye. Zimanê Zaza û Hewramî wiha ye. Vêca em ji bîr nekin mesele wî sêw nikariye bi vî zimanî binivîse û bixwende jî. Şêx Hadî tenê zimanê erebî zaniye. Heta kurmancî jî nizaniye. Ehlê Sinne we Cemae bûye. Erê keko rast e. Şêxê me jî niha bi min re ye, kekê Çeto Seremend. Ez çavê wî maç kim. Ez pê jî raxivîm. Go siheta we xweş û go ez bi we re mam û go şêx im û go ez li pişta we ma û go pêşerojê jî ez ê tevlî we bibim. Kekê Çeto Seremend, ez çavê te maç kim şêxê delal. Tu her hebî. Û rojekê camêr neçûye devê derî ki fitûkî jî negerand. Û dîsa jî ezdayetiya resenî dibê dibê rastiya ku hûn bêjine. Û dibê min gelekî kêfxweş bin ku camêrê weka te, weka Şano, weka Qehreman û Qurban, qurban, spasiya wî dikin, spasiya wî dikin. Kekê Çeto em spasiya te dikin. Vêca kekê Şano belkî hinek ji van di werin. Niha yê me em ji wer dibêjin.